Berxwedana YJStar! Gerîla! HPG! Berxwedana Efrînê! Destpêkê de em ev êrişên li ser gerîla em şermezar dikin. Em wek Tevgera Çand û Huner Efrîn û Şehbayê û Hîlala Zêrîn em bi tundî şermezar dikin. Ji ber ku em vegerin dîrokê de û heta niha tim dixwazin Kurda bi destê Kurda tune bikin. Lê em dibin em jî ne Kurdê berê ne. Em bengawazî li Kurdên me ê Başûr dikin ku em yekbîna xwe xurt bikin û em destê xwe bidin destê hevde li hember vê qirkirinê çandî û ku êrişê dewleta Tirk dixwaze li ser me bimeşîne, em li hemberê derkevin destê xwe bidin destê hevde û em têk bibin û em bawer in bi gerîlayê xwe çawa li Garê bi ser ketin, em dîsa bawer in bi wê hêzê û bi wê berxwedaniyê, bi wê qehremantiyê herî mezin em ê dîsa bi ser kevin û em ê dewleta Tirk têk bibin. Warê me çendî xweş ware Zabişt û jiyare Ava xwe zir û meyl û kêsiya. Û zate li vê dawiyê di hundirê Başûr de bi pîlaneke qirêj, bi şerekî îxanet, bi fîtne û fesadî dixwazin şerê birakujiyê bidin çêkirin. Hûrîne, tim zindî ne.